Son adolescence à Cluny, sous l'occupation, forge son caractère hors du commun, épris de justice, de liberté et ئیرۆ d'indépendance. داهەمین ساڕۆژە وەخەرە خانمایەکەیە فەرەنسای دانیێل مێتێرانە ji tevaya Fransa welatên ku peywendîya wan li gel Mêtêranê hebûn li gundê wê birêxistina saziya wê û nûneratiya serokatî û hikûmeta Herêma Kurdistanê bi fermî amade bûn. بەڕاستی ئێمە شانسمان هەبووە کە توانیومانە یعنی ئەو خانمە بیگەینە هەرێمی کوردستان کە خۆی بریاریدا بێت بە هاواری گەڵەکەمان لە پاش ڕاپەرینی 1991 و پاشان لە 92 هاتە هەرێمی کوردستان بۆیە دەستپەنجەی ئەو خانمە لەسەر مێژووی نوێی کورد و هەرێمی کوردستانی عێراق زۆر بە وازەحە و دیارە و ئامادەبوونم لێرە وەکو وەفاداریەکە بۆ ئەو یارمەتیە کە دراوە بە هەرێمی کوردستان. دانیێلە مێتێران دەرگەهێکی گرتی کو bi sedên salan li ber Kurd û Kurdistanê vekir û bû sedema girengtirîn guhertinên doza azadîxwaz ya Başûrê Kurdistanê. C'est une reconnaissance et un encouragement pour poursuivre. ئێرە ڕۆژێکە gelek giring ji bo me em şanaziyê dikin bi rastî xelk û mêvanên me şahidên xebat û tekoşîna me ne hest û moralê me bihêztir bû û em dê hemû projeyên dayika xwe berdewam bikin. Piştî çend rojan ez ê biçim Kurdistanê hevdîtinên me yên giring hene li Hewlêr û Helepçe û Silêmanî û Duhokê. En traversant les montagnes de Kurdistan. دانیێل مێتێران bi hezrên xwe yên azad û hezkirina wê ji bo Kurdan di nava hemû hêzên siyasî yên Fransayê de naskirî bû. Ji ber wê di piraniya peyamên di sar roja wê de hatine pêşkêşkirin navê Kurd û Kurdistan de hatine gotin. بس ئیرۆ ئەفوشی شانسێمە بووکو ئەم مەراسیمە کۆچە داویا دایکا کووردا دانیال میترانێدا پشتیدار بینە شەرەفەکە مەزنە ji bo ku rêzgirtin li dayika Kurdan dayika Mêtêranê dirêjaya dîrokê piştî raperîna Kurda û gelek derencamê baş welatî da li pêxmet dayên Mêtêranê bo Kurda hebûne û ew her gav têmînî dilê me da zîndî û em şanazî ve ew re piştîdarîn. Di sala 2011 de Daniel Mêtêran di temenê 87 salî de can spart. Wêne û xebata wê ji heval, gundî, partî û çalakvanên Fransa û gelek welatan re bûne hêzeke jiyan û tekoşînê. Em ji wek revenda Kurd li Fransa ku em biriya wê harîkariya wê hatîne Fransa wek penaberên siyasî rolekî yani bêjin wacibekî me yê exlaqiya û mirovaniye ku îro em li vêrê amade bibîn. Daniel Mêtêran di dilê me da ye, di naxê me da ye û di dilê her Kurdekê dilsoz e. Bi gul û çîçekan gora wê dixemilînin û spasiya wê xebatê dikin. Ka Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Klonî, Fransa.